Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan saet bînerên êvara Badînan xweşhalîn careka dî em wîn geştine pêk û do ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewa êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku êvara Badînan li rojanê te pêşkêşkirin em rabîn mêvan derê kesanekî yan çend kesana bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin çav giftûgoya ya girêdayî bi projeyê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên zor berêz Ebru Kam rabûne mêvandariya Profesor Doktor Îbrahîm Ehmed Simo endamê Perlemanê Kurdistanê. Babetê me Ebru Kaneyê xwedî dê girêdayî bidin wan astanga ve ew ên li destpêkê û heta vê gavê keftîne di ber Perlemanê Kurdistanê de ku Perlemanê Kurdistanê kara nebî. Dê behsê hindêkên ku giringiya hebûna perlemanekî li Herêma Kurdistanê giringiya wê çend e. Başa valatiya perlemanî Çend kar tê kirina xwe em bijîn li gişt Herêma Kurdistanê kiriye. Dê behsê hindî keyn. Boçî perleman heta vê gavê kara nebû hûsa dirêjahiya wî çû. Kî mifadar e işne kara kirina perlemanî. Erê çend ew gotine rast e ku ewa tête gotin û diyar e jî bijîn birêveçûnê ku perlemanê Kurdistanê di vê xolê de dê hûsa bîtin Heta xola bêt ya em bêjîn helbijartina ku dikevî te di meha neha ev sala de ane ya Xwedê. Hijmareka diya pisyaran jî me amade kirine dê ev rûket gel profesorê hêja hêne guftugu kirin. Hînên hêja jî şêm reya wan jimara wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî. Her pirsyara we bîtin dê gehîtin. Doktor destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bû êvara Badînan. Spas bo we jî we spas bo mîdya Badînan sat ku bi rastî Şiyaye wekî bê kelînekê yan qurnetekê ji qurnetê di rewşenbîriyê û mîdyayî de li devera Badînan bêjin Duhok taybetî pir biket û her bi vê helkeftinê jî bi rêka mîdya hewe serexweşiyê li gişt rojnamevanên Kurdistanê dikin bi helkefta şehîdbûna Şîfa Gerdî ku derbirînê ji hindê diket ku karê rojnamevaniyê Karekî wisa asan nîne û karekî xwebexşê merdane ye. Hêvîdar in cihê wê ji Xwedê mezin cihê wê bikete behişt û rojnamevanê me yê dî jî li dîfê dewsê biçin ji bo xizmetkirina belê ji bo xizmetkirina rewşenbîrî û mîdya kurdî. Înşallah. Doktor em destpêkê dê li wê pisyarê dest pê kîn em bêjîn giringiya hebûna parlemanê Kurdistanê em bêjîn di xola heştê de çi bû? Bi rastî ku em bêjin xola çarê li Perlemanê Kurdistanê em ê di xola çarê de ev nebûna perlemanî me gelek ji tişta mehrûm diket. Yanî bo nimûneke perlemanek perlemanek nenîte xwarê ku dengiya xelkê me bo her biryarekê. Yanî eger hat û sibahî em serbexweyiya Kurdistanê dene ragihandin bêşek Ew serbexweyiye dê di rêka Perlemanê Kurdistanê de bit. Eger komeka yasayê ku girêdayî babetên rojanê û yasayên girêdayî emna niştîmanî girêdayî rîşna perlemanî ye. Nîkewata eger em lêk deneve bêyî perleman rast e jiyan ya asûde ya birêveçit Rast e new'a aramiyek li Kurdistanê heye lê dîsa ve pirsyara we heta kengî? Yanî eger hat û ev em ê teyva çine teyva sê de yanî duhî li pirsyarkirinekê de li hevalên ku bi karên hilbijartina radibin dibêjit eger ev rûke biryarê bidin ku hilbijartin dê nekirin tu pêdivî stafê te bo şeş heyva te dewre hebin. Te dewre hebin we tu pêdivî maliyeka mezinî neme stafê ji te danayê. Nema maliye heye. Nema maliye heye. Kewata kewata giringiya perlemanî mirov di va haleta li nizîkbûna me bo wextê xilasbûna xola çarê ya perlemanê Kurdistanê ku rast li 21 nehê hilbijartin bûne bes li şeşê yazdeh şîn xwarin bûye. Wext gelek jî bi rê ve çit. Yanî bawer bike wext wisa jî bi rê ve çit wek wî kesê Ku di xanekî ve îcar da û pê nahesil bite serê heyvê dibêjine ka îcara xwe. Rast. Bi rastî ji ber hindê jî bi qenaeta min piştî vê seredana Serokê Herêma Kurdistanê bo Tirkiya ku ev rû gehiştiye Tirkiya û ew bi rûniştinê la belayê ku li gel dewletên zilhêz kirîn û rûniştinên mekokiyê di nêvbera partî û yekêtî da û yekêtî di navbera xwe û xwe da û partî di navbera xwe û xwe da Bizaveka tête kirin, bizaveka tête kirin ku wê wê hestî dete me ku layenê siyasî, layenê siyasî çi bo serxwebûna miletê Kurd we, çi bo girtina miletê Kurd we, çi bo xweşkirina jiyana jiyana xelkê me. Ku xelkekî me jî bi rastî bila cihê dilxweşiyan vêrê destxweşiyê li xelkê xwe dikin. Sal û nîv e berev du saliyê çit ku xelkê me di qeyraneka here dijwar de dijît. Bo vê hemiyê bo vê hemiyê meslehet wisa dixwazit perleman kara bikevit. Ev meslehete jî kara bikevit rayê cuda cuda ye heyîn. Yanî bo nimûne eger tu sehkê her heş xalêt Serkirdatiya Yekêtî Niştîmanî Kurdistan li vê domahiyê dayîne xuyakirin weko dibêjin her du la tê de hene. Di hevkêşeyeka siyasî de ku tu layanekê siyasî bî we layanê diyê siyasî çaverê ye çunkî me bivê nevêt. Bila min sê çar cara li mîdyayê gotiye we dibêjim carek du cara min li vê mîdyayê jî da behs kiriye. Eger me bivêt Kurdistan aram bit berî hemî tişta vêt partî û yekêtî li gelêk dat aram bin. Eve çû bi qenaeta min halê hazir çû gengeşe pê nevêt. Bo bo arambûna Kurdistanê ne partî şiyaye bi tenê rêveberiya Kurdistanê xirê biket eger em wergirin Kurdistan bi giştî Herêma Kurdistanê û ne yekêtî çêt wê ew dê biket lê dîsa ve Gele cara serkirdatiye siyasetê partî jî da behs kiriye bedîlê partî her yekêtiye û heta yekêtî jî li wê qenaetê ye bedîlê yekêtiyê jî her partî ye. Kewata bo karakirina perlemanî em pêdivî nabêjime te em pêdivî darê sihrê ne bes ma darê sihrê bo çî nebit? Yanî bo çî em nerabin milêt xwe pehendtir kin, bêhna xwe firehtir kin, belê dilêt xwe mezintir lê bikin. We kêşa siyasî ji Kurdistanê dîtina min pêk dû dîtinê ye. Yanî bo nimûne eke em sehkene paş paşxoyê nêzîk, paşxoyê nêzîk sehkenê her rûnişneka Mam Celal û birêz Cenabê Serokê Herêma Kurdistanê Rûnişbana Xwarê li gelêk her tu wê gavê da gelek kêşe çareser dibûn. Lê ev wê nagihîne tu ku ev rûke ew ew derfete neyête pêş. Yanî çi heye rêgir ku em Kurd li gel Kurdan nerîne xwarê. Bira pênc bira li gelêk jê kitsilin bes dê bînî lehzayekê ji lehzata da ev pênc bira li malê kom bûn û mesela munasebeyeka ye. Ev çend munasebe ser me rabûrîn. Çend munasebe ser me rabûrîn ku pêdivî hindê diket. Fe ez dibînim tiştekî heyî li pişt kewalîsa û we di ecindayê siyasî de ku bizavek dê hête kirin van roja de, van roja de dê hête kirin we rengê ev roke di kardaneva kardaneva rişna bêjin Serkirdatiya Yekêtî Niştîmanî Kurdistan û danûstandinê di partî ser projeyê Projeyê karakirina perlemanê ku yek ji wan xala ye her heştan e çunkî girêdayî ne, muqterehat in, pêşniyar in, pêşniyar in. Lewra giringiye giring e gelek ev rike li Kurdistanê perleman kara bikevit. Zor can e. Cenabê te behsê hindê kir ku dibîtin di va roja de yanî demekê nêzîk tiştekî nî hebîtin û ekîd ew tişte heker hebît jî cenabê te merem pê ew e ku dê dilxweşker bît. Gelek carên dijî ev tişte hatîne gotin. Ha dê parleman em bêjîn rûniştinên xwe ket. Filan kesî em bêjîn hindek pêşinyar hene, ê ketiyê hene, ê girtûyê hene ku ev kese lê nêzîk bin wextekê de ku ê girtûyê jî gelek hewil da lê çi sergirtin nebû. Doktor yanî tu nabînî eve jî dê bi wekiyê diçî dem borandineke em bi xelkî dibeyn yanî ev hizbe demî bi xelkî diborînin Çi dikin? Bo çi yê berê sernegirt ser çi esas dê eve sergirîtin. Heta vê gavê gorana dibêjîtin, vêtin gorankarît em bêjîn heger di parlemanî de bêne kirin, parleman bît, hikûmet bît, serokatiya herêmî bît, êk pakêc bît. Êk dem de bît. Partî dibêjîtin nexêr em dê di parlemanî de kirin bila paşî ew yê dî em bêjîn êkê kevê re biçît ka dê çawa em bêjîn di parlemanî dengdan bo hebît. Baş e eve Ser çi esas dê mizgîniyeka xweş hebît? Carê bi şêweyekî resmî rast e goran li coreyî Du sê endamê wayê wekî dibêjin civata goran ew îşaret pê dayne bi ronî li mîdyayê dixwe ku êk xal êk peyç êk pakêç Êk pakêj bêt her sêk bêne gorî. Lê bi şêweyê resmî Partî Demokratî Kurdistan Darê sehrê wekî cenabê te gotî. Partî Demokratî Kurdistan dibêje em digel hindê danîn ku Yûsif vegerte serokatiya perlemanî we li vê domayê jî em Êkê dî bidanin bila ew rûniştin bêne encamdan paşî. Vê domayê jî da hêşta rontir bêjin yanî ku ne bes Yûsif Doktor Yûsif vegerte serokatiya perlemanî belku serokatiya perlemanî bo goran jî nebit. Lê dîsa ve di siyasetê de zanistê mustehîl nîne. Yani bila em çu cara ilmê siyasetê de naçî bi tu vebir tiştî qet'î Tu bêjî çê nabît ev. Yani tu bêjî mumkîn nîne em û yekêtî rîne xwarê. Mumkîn baş e me û yekêtiyê rîşne xwarê, me û yekêtiyê birakujî dest pê kir û me û yekêtî şêk û du dane kuştin û şehîd me dinya şehîda dan û baş e partî û yekêtî tifaqa stratejî dana. Kewata mustehîlî siyasetê de nîne tu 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 li vî perê şerê henê û tu bê vî perê aştiyê û birayetiyê de. Fe mustehîl nîne jî ku ev layanê siyasiyê ku dibigirin. We bi dîtina min renge ev bo cara êkê bit ez li mîdyayekê bêjim we renge min min xwe ne gulê bûye li çavê diya. Ez bêjim Partî û Yekêtî bizzat taybetî pêdivî çi wesîta nînin. Bi qenaeta min a şexsî Partî û Yekêtî pêdivî çi qe çi wesîta nînin çunkî. Layanê sê nînin. Ne ne bi qenaeta min yanî ev qenaeta min e çunkî qiyadatê partî û qiyadatê Yekêtî xetê wa yê tewasilê vekiriye. Yanî bi qenaeta min heta şeran jî da xetê tewasilê vekirî bû çunku ev serkirdayetiyê rêvebirina siyaseta Partî Demokratê Kurdistan dikin, Yekêtî dikin. 40 dest pê kir çarçovê êk hizb wekû Partî Demokratî Kurdistan we 40 çarçovê ku Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan 76ê te dihate damezrandin 40 çarçovê şerî da û 40 çavê aştiyê da we 40 çarçovê ev qiyadatê siyasî hemiya gava peywendiya li gelê key fez bar dikem hindê di nav Yekêtiyê û nav partî da heyn ku peywendiyê pê ku dibikin û bêjin darîn nexwarê vî babetî çareser kin. Zor. Min vêtin vê pisyarê cenabê te wekû endamê perlemanî bersivam det ne wekû Bijîn layengirekî partî yan partî û kesayetiyekî diyar. Xeletî ya partî nebû dema êkem car rûniştinê digel goran kirî û serokatiya perlemanî daye dest û dengdan bû kirî. Xeletiya kê bû yanî destpêka çêbûnê ez nabêjim ku lavne. Careka di jî eger tu erşîvê xwe veke eve te ev şêwê pisyarê ji min kir eve ez ê careka dî dubare kem eve. Ne li destpêkê, ne li destpêkê û ne li naverastê wekû Brahîm Simo ku endamê perlemanê Kurdistanê. Endamê perlemanê. Ne wekû layengirekê siyasî, ez ebed li gel rêkeftinê nebûm gel goran. Min hemî gava çi digot? Min hemî gava digotî eger partî Min boçî ev pisyara cenabê te kir çimku berî vê gavê te gotî bedîlê êketiyê bo partî her erdok in yanî berhindê. Vê gavê jî ez dibêjim min li peyçê xwe jî belav dikir di wextê xwe jî de Min digotî diviya bi her şêweyekî partî û yekêtî qiyadekirina vî miletî bikin. Ne ser esasê kursiya bî. Min min nefî nedikir ê girtû li gel bid. Min nefî dikir komela û goran gel bid. Vê gavê jî ez wekû endam, wekû kesek, wekû take kesek eke min li qelem bidey nîmçe roşenbîrekê vê vê deverê, ez geldanînim careka dîtir goran û komel. Yanî di hikûmeta Herêma Kurdistanê de di beşdar bin. Ez gel hindê de me partî û yekêtî we yekgirtû ji ber du sebeba. Yekgirtû çunku me bivê nevêt layenê siyê yê cemaweriyetê sererayê 24 kursî înana Goranê. Yanî vê li bîr nekey. Goranê nifûzê dengderê xwe li Silêmaniyê hey. Yekgirtûyê nifûzê dengderê xwe li Dihokê, li Hevlêrê, li Silêmaniyê hey. Eger tu lêk deve tu neçe ser kursîka. Kesê ev kesê ev şirovekirine nedayê. Yanî eger tu sehkê deh kursîkê tê girtûyê ku ji bûna cemawerê wê sertaserî Kurdistanê ferqeş 24 kursiyê di Goranê ku hesr bûn li Silêmaniyê we çendeke li Hevlêrê, çendeke li Hevlêrê û li Dihokê ne. Eger tu lêk deve, tu lêk deve. Kesê renge ev şirovekirine neda bi te vî babetî. Kewata ji rûyê manewî ve ê girtû cemahîrîtir e ji Goranê. Rast. Ê girtû Çimkû cemawerî wê sertaserî ye. Du tişt me digehîn ne yek. Yanî gelek kadrê nav yekêtiyê de renge eve ya nî jî bit. Gelek kadrê hey nav yekêtiyê, nav partiyê de weko dibêjin mutedeyîn. Mutedeyîn. Fa hem tedeyîn jî yê girtoya girtî û hem her çend ez gel têkelbûna diyanetê li gel siyasetê nîne. Beş bîr neke yê girtoyê di konferansê xwe de, li kongrê xwe de dirûşmê serbixweya Kurdistanê hilgirtî. Ev ê vê dem ji bîr neken. Yekêtî Niştîmanî Kurdistan çarenivîs û serbixweyî, Partî Demokratî Kurdistan serbixweyî ye. Renge yek bêjit başe ba Komela û Goran, ez dibêjime te beqayêt beqayêt çarenivîsiyê û serbixweyiyê li Goran hene bes eger tu vê gavê sehke siyaseta Goran berev Iraqçiyetê çit. Rengê ev ro wisa bit. Bes di çarçovê hikûmraniya Kurdistanê bi qenaeta min partî û yekêtî we bi qenaeta min girtûyê jî xwe lê xafil neke çunkî yê girtû jî ev roke şiyaye bi xwe sengekê çêke di na çarçovê navxweyê Kurdistanê de we navxwe we yê herêmî jî herêmî jî de lê dîsa vedê vegerine hindê mêza biryardanê we mêza mêza çareseriya gelek kêşa li Kurdistanê Partî û Yekêtî ne. Sîvîdar im hinde cara ev yanî heta berî 15 20 rojeka ke te têbînî kiribaye mewca Partî û Yekêtî û îtîfaqê û rêkeftinê gelek baş çûbû xwarê. Bes dêbînî gelek cara hinde kesê bi reya min a şexsî di çarçovê di çarçovê hindek berjewendiyê xwe de hinde babeta diazirîn bine egerê hindê bo paşvehêlana babetî. Yanî renge Yanî çend rojekî dîtir bi qenaeta min heyva sê da ser rayê min gele cara gotî we te jî îşaret pê da ku em gele cara dibêjin dilê xelkê xweş ke ez dilê xelkê xweş nakim bes di çarçovê xwendina min a siyasî da bo wez'ê Herêma Kurdistanê pitriya Yekîtiyê we eke ez nebêjime te seda heta Partî Demokratîk Kurdistan jî evro li gel wê reyê de ne ku partî û yekêtî vê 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 babetî çareser ken. Ê girtina partî û yekêtî eger qeyran jî hebet xelkî mutmain ne. Lê dîsa ve her hizbekê her layenekê siyasî zirofê xwe hene. Wekî dibêjte te heke êkê li pisyara te neke têkê ji te sil bit. Eger tu gelekî hekîmane bî tu dibêjî ez teqdîrayê muqabilî xwe dikem çunku her kesekê zirofê xwe heyne. Few tesewira min eger zirofê yekêtiyê di nav xweyî xweştir lê hatin çunku berev xweşiyê çin, berev nêzîkbûnê çin, berev nemana nawenda biryarê hat, berev nêzîkbûnê hat, berev kobûnê xwe hatin. Tesewira min eke biryara xwe bike nêklay dê li domahiyê mewca hindê eger biryareka bi cur'et bête pêş yekêtî jî dê tî mewdayî da çit ku belê bê partî mumkinî ne îdarekirina Kurdistanê. Tête gotin ku ev kombûnên têne kirin vê gavê û ev lêk nêzîkbûna çêdibît ne ber xatira va şeş heyvêt mayî yan pênc heyvêt mayî yên xola em bêjîn hikûmetê ne û dîma hêk hatina parlemanî belku ev e yên piştî vê xolê ne ka dê çawa helbijartin hêne kirin, ka dê çawa hikûmranî hête kirin, ka dê çawa em bêjîn Herêma Kurdistanê bîte herêmeka sîstematîkî û kar hosa bi rê ve çîtin. Ev e bo van şeş heyvan e yan jî bo piştî şeş heyvan e? Çunkî ma em em da temam kem. Yanî ma em dişên careka dî piştî va şeş heyva dest pavêjin ev giftûgoyê, dest pavêjin ev kombûna, ka dê çawa kom bin, dê çawa hikûmet rê ve çît, perleman dê bo kê bit. Yanî Ev bo va şeş heyvan e yan bo. Hemî bo hindê ne ku perleman rûn te xwarê we di çarçovê wa Heke xwe heyvek jî bît. Wa wa ejindê siyasî de bi qenaetan bo heyvekê nare te xwarê. Bi qenaeta min a şexsî gel perleman şeş heyva 40 neket yani eva sal û nîve kar keftî şûlê bi rê ve çî. Qenaeta min bi qenaeta min perleman vê dibêt dê rîn te xwarê. Lê eke rînç te xwarê renge çend xal bêne pêş. Xalek ji wa xala carê kurt û kirmanc vê temdîd bit perleman. Çunku ne mufawziya. Eve axiftineka nû ye doktor yanî tête gotin. Vê temdîd bit. Eve ser çi binema cenabê te ve dibêt wekû parlamentarek yan hatiye gotin. Ne kêmtir salekê ne kêmtir salekê çunku da tu para temîn key da tu kadrê xwe hilbijartina temîn key da tu çarçovê rînştinê xwe û yê siyasî xweş key zemînê xweş key da întîxabateka rehet bête kirin û encamê di eve eger eger wêvetir jî neçit. Eger wêvetir jî neçit. Yanî perleman tenê bête temdîdkirin bo salekê bi kêmî yan jî hikûmet, encûmenê wezîran hemî serokatiya herêm yanî hemî êk pakêj wekî tête gotin. Kak kak Bilbil wextê babet tête serokatiya perlemanî mana wê îtîfaqa siyasî hebûye berî rûniştina perlemanî. Êk perleman dê rûnit Ka serokatiya perlemanî cêgir sekretê dê bo kê kevin, werin perleman temdîda perlemanî bikin, şirotê siyasiyê pişt perdê, şirotê siyasiyê pişt perdê, pişt perdê belê Giringtirên rûniştinê perlemanî. Belê belê carê gel hêşta gelek kama em bêjin em bêjin hêşta ele perlemanê Kurdistanê be şirotê pişt pişt perda siyasî ew dê bêjit vê salê de babetê meselen serokatiya herêmê Babetê ka çi giring e, ka çi giring e, sê halet li pêş e, hikûmet. Êk babet hikûmet e, bêşek di hikûmetê te guhartin. Bêşek. Bes tu wa danûstandin xwe da di hikûmetê safî ke, wextê perlemanî te xwarê, hikûmet dê sîqetê de tê, heyva xwe da derê xet û we dê êne yanî bo paqijkirina. Hindek yasa ye. Yek ji wan yasa yasa Serokatiya Herêmê ye. Tesewira min eger temdîdek hebe dê bo dê ne dê her heftiyê dê yasayek hebe. Kîj giringtir e. Mufadiyantî xebata destûr me ye heyt rêkê da. Destûr me ye hêla bi rêve me xilas nekiriye we ev ya min gotiye te li wa ecindê siyasî ka dê çête kirin. Ev hemî dê hête pêş. Temdîd dê ji bo xatira hindê bit. Temdîd ne ji bo xatira hindê ye ku endam perlemanê ti me ve sal û nîve rêşîne xwarê ka da sal û nîvê dî bidenê. Dewam Motuma em bi ne ji bo ne ji bo me ye wekû endam perleman. Li gel bila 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 gelek gelek vî babetî bi cüret bêjin. Endam perlemanê ti me li gel rêz û îhtiramê dibin. Du tişta perleman welê kir. Êk, Min gelek cara û sê çar cara jî di perlemanê Kurdistanê de min digotî ew ê şaşal pişxo bitamrînin. Min digote perleman wê şaşal pişxo bitamrînin, biraderê me endam perleman yê ji bîr dikin endam perleman yê muxataba şari'î dikin. Bawer ke ew şaşa pişt serokatiya perlemanî tamran bane, 10% ev munaqişe çênedibûn. Yanî mişkîle hemî ev şaşe? Belê belê xwe ev şaşe kêm nîne. Kake ev şaşeya dinyayê tijîn, ev şaşeya mileta digord, ev şaşeya welata têxit, ev şaşeya ev şaşe. Em bi kêr hindê nehên ku şaşeyek li ber sîngê me bî Diktor yanî. Em ne kêr nayên. Ne em kêr nayên kake. Axir manê ew belê belê diktor de mirov kete sarê sehkê diktor. Yanî heker sere şaşekê ez ber sîngê xwe bînim ez cadê em bêjîn xerbatê bêximê ew ew çi kêr hatine. Na na ca ez wekû endam perlemanekî dibêjime te hevalê te me yê endam perleman seqafeta perlemanî nebû. Aye. Seqafeta perleman Eve ne kêr hatine. Ji ber çi? Çiku me tecrûbeka xelet dest pê kir. Biborin ku bînerêt mîdya Badînan sate sod bêjim me xeletiyeka mezin kir me întîxabat li vê qonaxê bêyî seqafeteka întîxabî me întîxabat kirine azadane û nav xwe bînine pêş. Hêşta bo me kurda mabû ku ev layenê siyasî lîstêt xwe yê digirtî bidene Çêkirina perlemana. Min viyan bîne ser vê xalê. Wextê tu rêkê de min, tu min de terşîhkirin, ez denga bînim. We gelek ji hevalên me de endam perleman ji bîr kirin ku layenê siyasî piştevanê tu hebûne deng înan, dewlet ez endam perleman im, ez dengê di xelkiyê de hatîm. Kake tu bi dengê di xelkiyê nehatîne. Tu bi piştevanî û piştgîriya layenekî siyasî hatî. Yanî bo nimûne. Heke layenê siyasî bû te tu hû nake ye. Bo nimûne kak Bilbil, heke vê gavê ez evê beramberî tu rişmexwarê ez hatibame terşîhkirin, Tercihkirin ser lîsta goran li Dihokê. Da çend denga bim? Min deng nedibirin. Min deng nedibirin renge çend kesekê nêzîkî nêzîkê min deng dabane min. Yan wê gavê tu kesekî bînî li gerê teqdîra min em te bidene tercihkirin ser lîsta Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan Ez denga nayînî. Yanî ez ser wî guhî nenibim. Ne ne ne. Mesela min eger wê gavê tu li Silêmaniyê te bidene tercihkirin hizb bêjit ez ê vî derê xim Di hizb denga bo te xirket û denga de te te. Her wesa beramber rast. Îhtîmalek bi serokê bêj pa filan kes çawa derketiye li Dihokê, ez ê bêjime te ne ew sîstemek wa heye yê perlemanî, ew sîstem xelkî derêxit ne dengdan xelkî derêxit. Lewra bo me hêjta zî bû em kevine ber ber hilbijartinê yê xelk bête ser hêjta zî bû. Ji ber du ser yan du yan jî berîka destpêkirina me ya perlemanî bila şerm tê ranebaya. Yanî bawer ke bo me jî lazim bû yanî yanî şeş heyvekê dewreyeka perlemantarê raqî yanî di berkeftî. Me bi xwe bi xwe bara xwe wekû fraksiyona zer me du sê dewre kirin bes ew dewre têra me nekirin. Ew dewre têra me nekirin wekî dibêjin çunkî bo me nîbû. Renge gelek ji întîxabatê di vî rengî xelkekî na pêş evî xelkî ne camêra xelfiya rewşenbîrî mefhûmê rewşenbîriya giştî hebûye û mirovî di baş bûyne. Bes ne mirovê di zana bûyne, şareza bûyne di ilmê yasayê de, di ilmê siyasetê de, di ilmê filanê de. Bes li domahiyê tiştê baş ew e ku heger hilbijartinek jî bêne kirin, ez daxwazê ji layenê siyasî dikem fikirê li hindê bikin ku ev hilbijartinê hosa mubaşir nemînin. Eger nîmçe mubaşir jî bit, lîsteyeka nîmçe girtî jî bit, nîvek ji layenê siyasî bit û nîvek jî ji hilbijartina bit, ka di çi rêk kevte wê çendê Ji ber hindê jî êkiş egerê di here serekî yê perlemanî renge yê ku giringiya perlemanî ev halete bid ku belê ewro exîr domahîk vê perleman kefte karî. Em dê vê peywendiyê wergirîn biraderek li ser hêlê. Kak Zeredeşt êvar baş. Êvara te baştir û xweştir û xerab ne mêvanê te çi ye? Memnûnê te me. Babeta te sera Xwezit Herêma Kurdistanê Xudan hemû dilgiran bûyî. Yanî feyda xêratmayî dikin. Belê zor spas. Dibza me heniya dewrek vekiriba yanî bi perlemanî me heniya pêşbînî kiriya. Pa pêtibî em hindek çîn kese bi xwe şiûr bi ware bin bi me bine endam perleman. Baştir karê xwe birêve bibin. Belê. Wekî dîge dengê xelkeke çûne werê çi rengê dihezba çi neyê dihezba. Eva du sal e tala jorê tê tivî di wa talaba hilbiaşandina vî perlemanê kiribaye. Rast e dengê hebes dengê xelkekî wa xedra li dengberê xwe kir. Belê. Di careka de kê qenaet hebû va perlemanan kursiyekî pil bijî li çitewêrê. Tê bi me arêşin ne çareser ketin yan em ji ber maaşê xwe çûne wêrê. Em zanîn em ketinî maaşî jî nîne. Belê. Bes ev dengê xelkekê çûne wêrê. Belê. Û babetê dijî ku Seyda rêketina Yeketî Partî kir wa dê ticareka dê hîlin Yeketî çend kêşe nav babetê partî arêşin xwe pê çareser kin. Yeketî ev tiştek dê te kirin ku hizbê dî nadetin Yeketî dê xwe întîhar ketin û demê te bû baş. Zor zor spas bû te. Belê. Kak Selîm êvar baş. Kak Selîm êvar baş dengê televizyona xwe eker kêm key baş e. Êvar baş. Memnûnê te me. Fermû Kak Selîm dengê te. Belê qurban. Belê belê kerem ke Kak Selîm. Kak Bilbil. Belê. Ez xêr hatima te û mêvanê te ezîz dikim Kak Birahîm Ehmed Şimo. Memnûnê te me. Ez dibêjime Kak Birahîm Ehmed Şimo endamê Perlemanê Kurdistanê. Belê. Ez dibêjime wî çi ca partî tenê neşit hikmê Kurdistanê biket. Belê. Û çi ca yeketî jî neşit hikmê Kurdistanê biket. Her du pêk vetlawin. Belê. Heger hat xwedê nekirî dû îdare jî çêbî. Ez dibêjime Kak Birahîm 100 salê dî Kurdê vegerin Zevir ne paş ve gelek gelek. Bes me behsê du îdareyê nekiriye ku dê tiştê wisa bibe. Ez kêşê peyda bîn. Belê heger çi. Boçî wextê Mam Celal saha siyasî de boçî ez kêşe peyda nedibîn. Belê. Mam Celal Bexda bî kêşe çareser kirin û û li her herêma Kurdistanê jî çareser kirin. Belê. Ev kombîne têne kirin niyeta wan ne ya safî ye. Ya kê ne ya safî ye? Yek hîle têne kudu. Yek kê? Heger niyeta safî be. Belê. Ez bijme Kak Birahîm ev kêşe dê çareser bin. Ev rêka televizyona Badînan daxwazê ez ji partî Yeketî dikim, Yeketî Niştimanî Kurdistan û Partî Demokratî Kurdistan. Belê belê. Bila vegerin ser mêza danûstandinê. Belê. Vegerin ser mêzeka netewî. Belê belê. Vegerin ser mêzeka kurdayetî kom bin bes e. Dîrij hizbatiyê. Boçûna te gihişt. Ez bînim dê kêşe çareser bin. Êkgirtineka baş peyda kin navbeya Yeketî û Partî de. Rêkewtineka baş peyda kin. Çimku Yeketî û Partî serbonê kin. Mêjoyê Zor baş kin. e. Kak Rêkewtinê Selîm kin. boçûna te gihişt hevalê berêz. Zor zor spas kak Selîm hind min dem nîne heqîqet boçûna cenabê te gihişt û memnûnê te me. Kak Zerdeşt te dibêjîtin bîştin hîn her layengirê hizba bin. Axir xelkekê dengê xwe yê daye te her layengir nîne her hizbî jî nîne. Yanî bêtin çend hîn vî vê çendê parêzin ku tu hizir bike yekî li mala xwe û kabaniya malê ye her nizanît hizb hene bes hez cenabê te diket tu rojekê ji roja mamostayê kurê wê bû yê keça wê bû heşt te diketin ma xwendkar û qutabiyeke wisa dengê xwe dide te bes cenabê te dibêjîtin bêt em her zivirîne ve wê çendê ku em em bijîn hizba em birîne wêrê. Ne, da ez spasiya Kak Zeredeş dikim. Rastî ku Kak Zeredeş ciwan babet da pêş. Çi dem bê wî kesiyê ne layengirê partî bit û yekî Û dengê xwe daye te. Deng da bite me. Bêşek wextê em dibêjin em dizivirine layanê xwe yê siyasî ne mana wê ew e ku em wî xelkê dî ji bîr ve dike nevêt serbexwe yan musteqil. Musteqil deng dabine me endam perlemana. Em teşerrufê dikin pî xelkê xwe yê ku deng dayne me ku sîqeta hizbêt me me zêde kirî. Yanî hêzek da me, hêzek da me renge gele cara bo me diyar dibû ku baweriya siyasî renge tu wê çendê da nebit ku belê em mirovêt hejî ne û li astekî baş xelkêkî me cemawer heye lê vî xelkê me bi îmzaya xwe bi mora xwe Welayanê di me yê siyasî jî kirin ku belê evroke em mirovê tu wecin di nav komelgeyê xwe de. Lewra Kak Zeredeş gelek rast dibêje di vî babetî. Lewra jî gelek cara di mîdyayê jî de û renge eger wî dîvçûn kiribit bo wan çavpêkeftinên di min di mîdyayê de min ew xelke ji bîr venekiriye. Min tenê ez çêmêk çî bêjime Kak Zeredeş eger tu vege erşîvê hilbijartinên Kurdistanê min navê xwe nivîsîbû Brahîm Ehmed Simo. Mamostayê zankoyê. Ne min nivîsîbû, ne Koçer, ne min nivîsîbû, ne Berwarî, ne min nivîsîbû, ne Mizûrî. Ger rêz û hurmeta min a mezin bo wî xelkê ku ku navê eşîrê dana ser xwe. Ger rêz û îhtiramê min ku xeliya tesîsa dewletbûnê mal û eşîr û ev hemîne û eş wan mirovan me, ez lexwa eşîrê nakem. Di seqafeta xwe ya teqlîdî de ez lexwa eşîrê nakem. Bes min jî dizanî xelkekê wekî Zeredeştê hey da sibahî bêjit babo min deng da filan kesî ji ber vê xisleta wî. Min ew hîsabe kiribû. Her çend di ilmê întîxabata de mucazefe bû. Mucazefe bû ku mirov di çarçovê hewldan û piştevanîkirina eşîrê eşîretê piştgîriya kandîdê xwe dikir, kandîdê xwe dikir. Mucazefe bû ku mirovî nenivîsîbaya filan eşîr. Yê babetê duyê hevalê me ez nabêjim çunkî. Em dê piştî navbirê bersiva wê deyn. Hema bersiva wê êk cumlê. Hevalê me telefon kir diyar e pêşwext guhê xwe neda me her min jî digotî Partî û Yekêtî danûstandin û êkdestbûna we baştirîn çareserî ye bo kêşên qewmiyê di Kurdistanê. Zor can e. Me navbir heye piştîngî dê hêşta gengeşe hebîtin ser babetî. Gel me bin piştî navbirê timam ya êvara badînan e. شوف بۆ هەمووان. چێشتەکانمان چەند خۆشتر و بەتامتر بێ قاپ و قاچاخەکان چەورتر دەبێت. پاککەرەوەی شوف بە کەفێکی زۆر و خەست بە ڕێژەی ئاوێکی کەم قاپ و قاچاخەکان خاوێن و ڕەونەقدارتر دەکات. چەوری زۆر بە ئاسانی پاک دەکاتەوە و بۆنی خواردن لەسەر قاپ و قاچاخەکان ناهێڵێت. پاککەرەوەی شوف بە شەش بۆنی جۆراوجۆر. تمامی ئێوارە بادینانە دکتۆر یاسا ڤێگاڤێ دەرکەون و پەرلەمان ژینە بیت خەلکەک ژی نەزانیت ئەف یاسا ئەلکیرێ دەرکەفت یاد کەویتەت بوارێ جێبجێکردنێ دە و یاسا یا جهێ خود گریت و یا بڕێ بچیت فلان تشت بوو بڕیار بۆ بڕیار لسەر جڤاکی هاتە سەپاندن هین وەکو ئەندامێن پەرلەمانێ کوردستانێ خەلکەک چەندێ حەقە گلەیێل هەوە بکەتن هین الکیرێ نە بۆچی هین دەنگێ خو بلند ناکەن ئاخر ئەف یاسات پەرلەمانی دا دەرنەکەفتیە شەرعیەتا وێل کیرێە سەر خەلکی ژیا تێتە سەپاندن سەرەڕای قەیرانێ. جارێ دام ڕاستڤەکردنەکێ بێخنە ڤی زاراڤێ جەنابێ وە بەحس کەت چ یاسا نە دەرکەتینە و نە حکمەتێ یاسا دەرخسن ڕێنمانە. ڕێنما تێتە تەتبیق کرن وی حالەتی یعنی چ؟ بەلێ ڕێنما بەس بێ بزانم دکتۆر یعنی وەختی گوتەتە باجا خانیتە ملیونەکە بۆ سێ ملیون و هاتە ئەم بژین تەتبیق کرن و تا سێ ملیونێت خودان ئاخر ئەو نە یاسایە وی ئەز جملەتەن و تەفسیلەن جملەتەن و بیتن ئەم زاراڤێ قانونی لە ڕاستە ئەڤە نە یاسایە و بە ڕێنما بەس جێبەجێ کرنێ کاک بلبل ئەز بخۆ وەکو هاوڵاتیەک ئەز ڤێ چەندێ خڕی ڕەفز دکەم لەگەڵ ڕێز و احترام من بۆ حکومەتە هەرێما کوردستانێ نەخاسمە نەخاسمە کو مادەم موچێ خەلکێمە پاشکەفتی کەفتیە تێدا کو حکومەت چاوەڕێیە ئەگەر لیڤیا هەندێ بت بقەناعەتام ئەگەر لیڤیا هەندێ بت کو د چارچۆڤێ ئێکفی سێیا زەریبا و ڤاتشتا دێ ڕاتب پێ نەدانان بتەسەورا من هاوڵاتی و موەزفیچ سوودمەند نەبوو چونکە هەتا تو ڕاتبێ من دروستت کەی ئەز دێ خانیە خۆ فرۆشم دێ چمە ئەف دایرە تەنێ ژی مە بڤێ نەڤێت هەمی گاڤان پێدڤینە هەر دایرەکێ تو نەچیێ. Tu biçiyê, tu pêdivîye tu çarçovê wan rênmaya da tenfîz key wekî hewa behs kirî. Ji ber hindê wext ev rênmaye bo wez'ekî musteqir di çarçovê wez'ekî darayiyê baş da hinde rênma gelek baş in. Rênma gelek baş in, uqûbe gelek baş in. Bes xelkekî yê tengaveş nebûna mûçeyê xwe Nebûna delîva karî. Dîsa ve wextê em bêjin hikmet ez hez nakim xelkek hemî gava îşaretê bide te hindê ku hikmet yanî Partî Demokratî Kurdistan. Na em bêjin hikmet wekû ew hemî hizb û em hemî gelek cara nîbra gelek cara nîbra ser û çava li şêwê pisyar kirinê wekû dibêjin mubattin pisyar bo hindê tê ku hikmet yanî Partî Demokratî Kurdistan. Heta nûke jî Carê hikûmet tenê ji bilî wezîrên goran hikûmeta rûnte xwarê û hemî wezîrê layenê diyê siyasiyet rûnte xwarê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi dîtina min îdiya lezil gelek van rênmaya nekirbaya. Yanî bo nimûne êkî ji wan rênmaya ku her wezaretek Di çarçovê rênmayê xwe de bo xwe de hatî kom biket. Wextê vê biryarê det di çarçovê komkirina dahatî şîretkarê vê wezaretê û şîretkarê wezareta hinê bo kêbirkê kakîdê şêt para kom ket. Eger para komkirin li ser esasê pêşketina û teknolojiya û ilmiye û zanistê ye tiştekî baş e. Wela eger li ser hesaba xelkê me ye ku eve ye em lê tirsin, Ku ev em lê tirsin ev e bo cihê metirsiyê. Ku ev roke yanî bo nimûne heke nimûneyeka biçîka berî çend roja ku komeka xelkê Dihokê bo nimûne ev ê xudanê eqarata seredana nivîsîngeha Perlemanê Kurdistanê li Dihokê kirin babetek hebû ku daîra eqarit bêştê her kesekê ji 2009 û hêr ve sûdmend bûye Parçe parçe firotina parçeyekê, kirîna xanekî û hatiye gerden aza kirin. Ev e xelet in vê bo medel heyat carekê gerden aza bin. Me negotiye salê carek. Beynema biryar û caran dibêjit salek û yek jî hey dibêjit pênc sal, pênc sal. Kewate xelkekê hey 40 qit'eyê, 40 parçê terdiyê teyn. Bi niyeta hindê dikirîn û bo firotinê da xwe êkê çara pêlit bo ev sal e, êkê pêlit bo saleka dî, êkê bo saleka dî. Wextê em têgehiştîn ev e eger tenfîz bibaye çunku ya rawestiyayî xoşbextane ya rawestiyayî. Ya rawestiyayî çunkî endamê perlemanî yanî bo nimûne gele halet çêbûn yê te hatin û çûna hatin û çûnê wezareta navxwe yê zerîbê filanê Xwe endam perlemanê di partî berî endam perlemanê dîtir ev babete azirandin û gihandine Serokatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serokatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî danûstandinê diket. Lewra lewra ew rênmaye ew ê tu jê dibêjî belê dibine hasil tehsîl û tenfîz dikin. Bes caiz e jî tenfîz nebin. Caiz e jî tenfîz nebin çunkî em muhtacî pê hewa mîdyayê ne. Ev mîdya hinê bi şêweyekê rehet şîretkar û xebîra bînte ser vê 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 da van danûstandina bo me vî babetî şerh ket. Eger hat û ev biryar e di berjewenda xelkê me de ne bo dahatûyekî ha yê bête pêş çav ez bi xwe bo min ew ronkirine nînin. Bo min wek endam perlemanek ronkirin nînin. Ji ber hindê karakirina perlemanî ev bo ev wa ronkirina baş e. Lê dîsa ve bi dîtina min Wextê perleman bête kara kirin, hinde babetê teyn gelekê digiring êk destûrê Kurdistanê ye we êk sîstemê perlemanî ye we êkî şêdî jî renge Serokatiya Herêma Kurdistanê bide. Em dê va peywendiya ji wer înî dê bine dîma hîk peywendî. Kak Ehmed êvar baş. Kak Ehmed. Kak Mihemed bila kerem ket. Kak Ehmed nema. Fermo kak Ehmed. Mihemed. Belê. Kerem ke. Elo. Elo, fermo kak Mihemed. Êvar baş. Baştir ser çava, fermo. Xêratina mêvanê te dikî. Zor zor supas. Bes me pirsyarek ji mamostayê heye. Kerem ke. Mamosta wekî me zanî tu lijna Telîmil Alî Behsil Ilmî ya Herê ya Perlemanê Kurdistanê ye. Belê. Me em xerîcê Camîa Hedba Ilmîsê 2013 2014. Belê. Me tesdîqa şehadê ji Telîmil Alîya Bexda înay û kitab me îna Telîmil Alîya Hewlêrê tesdîq nakin bo me. Belê. Kak Mihemed. Me li seriyê yê nivê ser şaşê astengên nekarakirina Perlemanê Kurdistanê yanî babetê. Divê ev rast e bername de bes meşe em firset bînîn Seyda li wêla di lêjnê de. Belê. Zor zor spas bo te. Wala bila em bersiva jî bide çende babet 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 ne ne wextê rexbeta xelkê xwe tu pisyarek kir furset zanîn televîzyonê pisyar kir. Manê me jî got. Kurtê Kirmançê lijneyeka li astekî berz ya lijna ya Wezareta Xwendina Bala li Kurdistanê û Wezareta Xwendina Bala li Federalî li Hikûmeta Federalî van rojayê dirûşîne xwarê. Biryar ew e ku ew zankoyên ehliyên Herêma Kurdistanê dan pêdan pêtekirin ji layê Hikûmeta Iraqê ve û Hikûmeta Federal de û ev ê li Hikûmeta Federal de muhlet pêdayîn li Kurdistanê pêdayîn ew jî bêne bêne îqrarkirin û yek ji wan zankoya Kuliya Kuliya Hedba e. Hedba e û ewa mamostayê behs kirî berê çend roja çend haletê dî jî wisa hatine ber çavên me. Ji ber hindê hindek xelelê teknîkê huneriyê teyîn. Gelek ji wan zankoyê me yê ehlî Newroz çine Misrê, Wezareta Xaricî Iraqê bo xwe mor naket, çiku dibêjtê hîn ne mu'teref in li Wezareta Xwendina Bala Hikûmeta Federal. Zor can. Doktor em dihîne ve ser babetê xwe cenabê te behsê hindê kir ku hindek em bêjîn biryar derketbûn lê endamên perlemanî nerazîbûniya xwe an dilgiraniya xwe beramber derêxist lewma hatine rawestin halê hazir. Carê em lê liluzan bes ma wisa bihîstiye ku yê Nimûneya hatin û çûnê wiya em bêjîn turimbêla wextê hingî ku gotî heker xudan nehêtin wa bêjîn parê serpêçiyê bide dê fî du bin û yan heta zêdetir ew hatine rawestandin gotî demkî hatine rawestandin. Ew ê dihîn li kî ve bûn wextê hatîne cêbecêkirin û pareş xelkî wergirtî nimûneya em bêjîn xanûbere wextê xan yekser navê cenabê te bîtin tu firoşiya êkê dî ez bêm tehwîl kem dê parê wê fî du fî sê bîtin hîn li kî ve bûn endam perlemanê Ewelen carê ez hez nakim ev sîxetê cenabê we ve sê çar car ev pisyara vî rengî hîn kî ve bûn hîn kî ve bûn hîn endam perleman in axir pisyar cade xelk dî we wisa dî cade û tu hîn çiyên Ez dê bi zimanê cadê axivim çinku bo çî xelk min bînît nîne. Ej dê bila ej dê bi zimanê Tu wekî endam perleman ca Zimanê xelkî me nivîsînga kayî dibêjine nivîsînga perlemanê Kurdistanê li Dihokê, li Zaxo, li Akrê, li Akrê we ev xelkê me çê dibê tu wa pirsyara araste biket ka em li kî ve ne rojane we du eger weke rojane em li kî kî cihetî pirsyar kirin her yekê ji me li corê wê lijna ku tê de kar diket. Carê ev babetey nî bû, ev ê zarîbê û ev ê bacê. Piştî ku rêveberê giştî yê taze seredana Dihokê kiriye ev babete hate wijandin û nabîte nabîte 15 20 rojek, 20 rojek ev babete û me jî xwe li xelkê xwe kiriye xwe dan û me jî gaz da xelkê xwe bi şêwê resmî û seredanê di me bo rêveberên va çendê tête kirin. Em hêvîdar in, hêvîdar in hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê ne ji bo hindê da Çavê xelkê me bête kildan mûçeyê wan paş ketine tedîlek bikeftê da em şên van babetê dî bidene berzekirin. Her rênmayeka li Hikûmeta Herêma Kurdistanê derketî bo pare zêdewergirtinê li hemî dahat dahatî wedam seyr jî nesekenê li Bexda jî ev biryarê têne danan ha bo her bo bo vê zanîna te li Bexda jî wê gavê gelek Komek û gelek tişta baca fî du kirî baca fê sê. Bexda jî ev rû ke mûçê dixwe detin. Belê bac Bexda mûçê de ji ber du sebeba çêt îhtiyatê dolarî alemî wergirt ku dewleteka serbexwe ye wergirt me ew dewleta serbexwe nîne ku em pişên de qerqerzê nêvdewletî wergirin em mûçê di xelkê xwe bidin nanê renge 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 rojekê bêt ev Bexda tu dibînî mûçê xwe didet neşêt bi maweyê 30 40 sala pişêt qerzê dixwe bidet. Qerzê xwe bidet û em jî qerzdar bûyne çunku ji encamê nebûna wê haletê ku em şên xelkê xwe bikin lê ev dîtin wisa diyar in we di mîdyayê jî de tê teronkirin ku teyva sê de çavroniyek kefte xelkê me lê li cure ew xiştê di belav bûyn la belal li sayet û fêsbûk û ew çenda ez hindî pê geşbîn nînim çunkî ew rêje geleka geleka miriye eger hat û mûçe bêne rastvekirin. Rast be kes hîvîdar im hîvîdar im li Hikûmeta Herêma Kurdistanê berî ragihandina xiştê tazeyê mûçeyên fermanberên Herêma Kurdistanê pêdaçûneka cidî bê hêtekirin çunku em neşên belê em neşên em neşên em neşên rastvekirinekê bêxinê bi rêjeyeka kêm we wêk rêjeya kêm jî pêlin saleka dî xelkê me ser wê rêjeya kêm bila dîrasekirineka baş bit Wedîvçûneka cidî bit, bila ne li heyva sê bit, bila li heyva pênc bit, bes mûçê xelkê me wekî dibêjit vegerte ve, çimku bi qenaeta min wekû diyar ji wan çirîskên cîhanî ku. Kurd yê pêgeyeka mezin tête danan û renge xerîta siyasî ku li Iraqê bête veguhastin, duhî Wezîr Xaricê Siûdiye hatiye dev Heyder El Ebadî, Emrîka serê heremî dest pê ket li Îranê wekû dibêjin serê Îranê ne li domahiya Îranê, sîstemê Obama teamil gel Îranê dikir, sîstemê Trump ne li gel e, sîstemê seredan û cewlatê di mekokiyê Layenê siyasiyê Kurdistanî, layenê siyasiyê Kurdistanî ji derve cewlatê mekokiyê berêz Mesûd Barzanî bo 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 van van dewleta evê tête kirin. Dîtina min qenaeta min xerîta tête guhartin. Lê eger em hişyar nebin wekû biraderekî behs kirî, eger em hişyar bim zerede ji bo. Eger em hişyar nebin Bawer ke delîve renge sedsal dî em paşve biçin ev delîva zêrîn dest me nekevit. Zor pisyar jî her ew e yanî çend fere ev rûke kurd lê kom bibin bê ku layanekê dî bêtin me pêk bînî çend xweş e. Ez û tu di gelêk rûy nexarê birayê têkîn bê ku cîranê min û te zanîn axir cîrana jî zanî yanî ev rûke hemiya zanî ka navmaliya herêma Kurdistanê Çend ya ne rêk û pêk e, hîn çend fere di vî demî de, di vî wextê nexşegorînê de cîhan berev gorankarî ye. Herêma Kurdistanê li pêşwaziya tiştekî mezin e wekû lê tête diyar ku ew jî dewletbûn e heger Xwedê hez kir. Çend fere em zî lê kom bibîn. Bêyî destê sêyê. Bêyî destê sêyê ez te piştrast kem û bînerê te Badînan Saad piştrast kem dê rûyî nexware li gelek. Eva ez û tu û xelkê me em behs dikin. Gelek cara xelkê me tebîetê wî wisa ne. Tebîetê me kurda em hez dikin bizanin, bizanin wextê serkirdêt me çine dewletekê em bizanin kî gel daye, tarê de kî çi gotiye, li ber tanişta filan mesûlî çi gotiye. Kake hinde tiştê teyn pêşçav in, hinde tiştê teyn ne pêşçav in. Bi dîtina min nepêşçaviya li ber çavêt me dê di van rojanê di bên das, Wextê vîn rojan qezê min ne siba du siba ye. Yanî di vî mewdayê nêzîk de. Qezda te heyvek e. Bela, di mewdayê min ê nêzîk de, di mewdayê min ê nêzîk de dê rîn nexwarê. Hemî layenên siyasî. Layen ez neşêm wê bijîm me te bes bi tekîd partî û yekêtî û yekgirtû û dîsa ve di çarçovê berjewenda giştiya xelkê me de wekû biraderî behs kirî gotî yekêtî bêyî layenê beşdarbûna layenê siyasî eger bête qada mefhûmê wî bête qada hema bêjte partî bi tinê selam aleykum întîhar e ne Bîtin ev ev musalahe gelek carê dijî hat bîte gotin heqet. Me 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 û kadrêt yekêtiyê û xelkê me me yekêtiyê xiste tu wê qurnetê re ku eger biryarek da li gel partî dest dana cumhurê wê li Silêmanî wisa nîne. Yanî bo nimûne Yekêtiyê ji te li Silêmaniyê ketiye. Boçî em nabêjin Yekêtiyê balansek parast di vî demê hestiyar de meselen. Kak Bilbil eger tu sehkê erşîvê berî heyv û nîva li xwepêşandanê di mamosta gehiştina astekî berz. Bes çi ku Yekêtiya mucid bû bo aramkirina şeqamê Silêmaniyê, şeqam hate aramkirin. Hate aramkirin û yekêtiyeke biryara xwe bidet, ew metirsê nîne eva hala sîraa întîxabatê di goran gel yekêtiyê li Silêmaniyê welê kiriye. Hêşta yekêtî nekeftiye heta ku bitirsit, bitirsit bêjit ez biryarekê li gel partî bidem, partî bidem bo îtîfaqeka stratîcî tazetir ya berê, tazetir ya berê dê cumhurê xwe ji dest dem. Mutmein be, mutmein be. Yekêtî hema li vî cihê xwe rawestit, li întîxabatê dibê da xweş dê her pitirtir ji va denga be te vê dibirî. Tu ji bîr jî neke. Yanî yanî goran goranê jî seqafetek û hemleyeka mezin a hilbijartina ser yekêtiyê kir. Zor jî. Ve yekêtî jî û partî ne lîstek bûn. Em jî wekû partî di hemla xwe ya întîxabî de û yekêtî barê yekêtiyê gelek qurs bû li hemla întîxabî ya çûyî de. Tu ji çend salê di êkgirtina partî û yekêtî û hikûmraniyê û perlemanî tu xwe bike lîsteka serbixwe we lîstekî ji te vebûye wekî dibêjin goran we partî te hêlal rexê rexê diyê hevdijê xwe hevdijê xwe barê wê yê giran bû kewata bi qenaeta min ez berûva ji vê çendê dibêjim yekêtî baştir e evro berî sibahî li gel partî bikevte Îtîfaq Dîma hek pisyar li cenabê te bikim. Yanî bi hatina rewşa ku heta evroke xelkê Herêma Kurdistanê tê de dibûrîtin, merema min bi taybet hatina grûpê terorîstî DAIŞ e û bergiriya wê em bêjîn xelkekê dît ka çawa evroke xelkê Kurdistanê pêşmergên layenên siyasî pêşmergê Herêma Kurdistanê bi giştî berevanî kir. Dê eve çend bîte harîkarek ku di hilbijartinên dahatî de heger Xwedê hez ketin. Yanî em bijîn gorankarî bikevîte dengdanê. Layenekê siyasî pitir ji layenekê dî bînîtin. Ewa berî nû ket hilbijartina da çêbûye û em bijîn kêmbûna dengê hindek layena gorankarî pê tê de bête kirin. Çimku hemiya ser erdî dît ka kî bû yê berevanî kirî. Carê te bi xwe wê pisyarê dikeyî. Yê berevanî kirî bê qeyd û merc û şert û şirût bigire ji ser kirdatiyê tu heta xwarê. Ser kirdatiyê heta xwarê ez nava nayînim. Partî wekîtî bû. Yê şehîdan min yanî kadirekî yê filan layenê siyasî ser filan layenê siyasî ve eger şehîd bûye eger eger birîndar bûye bes tu lig de ve. Dê bîte kartek ku deng pê bête berz kirin. Bi qenaeta min baştirîn furse ye piştî DAIŞ partî û yekêtî nîzîk bin û eger fikrit hindê de bikin careka dî careka dî vegerine hindê lîsteka hevpişk di navbera partî û yekêtî de we bila qet qet yekêtî Nîştîmanî Kurdistan şindê netirsit, ew hala î'lamiya zexma xelkekî çêkirî ku partî gel Yekêtî gote partî selam eleykum di cumhurê xwe ji dest det. Yekêtî bi nizîkbûna xwe bo partî cumhurê xwe ji dest nadet, çiku seda seda sê pişkên serkirdatiya Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan li corey mîdyayê heke tu bes lêk de ve çend kadirêt Yekêtî axivtîne 75% li gel hindê dane ku partî û Yekêtî serişnî îtîfaqeka stratejî bihête kirin. We reçavkirina çend xal e. Yekêtiyê çend xalê teyîn, partî çend xalê teyîn. Bi êk girtina her du layenê siyasî rewşa Kurdistanê dê gelek hête pêş û we rengê gelek tiştê dijî bêne pêş. Doktor dayê min berev dîmayekî ve hat heger cenabê te peyveka dîmayekî hebî tu şê kerem kî. Sipas bo van çavpêkeftinê tewe ku em rêkê dene me ku em bi azadane bîr û rayet xwe derbibirin çunkî mîdya rêkê nedete mêvanê xwe bo radebirîna azad. Ew mîdyaya mirî ye, lewra ez bêjim niha pîroz bit, hîn zîndî ne û înşela dê mîne di vê zîndîbûnê de. Hêvî dikim tu li me dilgiran nebî. Zor zor spas bo cenabê te, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas bo wê te berêz jî. Zor zor spas. Belê bînerên hêja, spas bo bîneriya we. Mala we ava.